Ji roja sêşemê vir ve li ser rêka xirapetê ya di navbera bajarokê Şax û Mîksa Wanê da du aşût pêk hatin û li gor karbidestan hejmara qurbaniyan gihîşte sû heşt kesan. Di aşûta destpêkê da ku roja sêşemê qewîmî bû, li cihê bûyerê tîma hawarçonê heşt kes bi saxî rizgar kirin û tarmê 5 kesan jî ji bin berfê derxistin. Dema wek tîma dengê Amerîka em gihîştin cihê bûyerê ji bo rizgarkirina du kesên ku dibin aşûtê de mabûn, xebatên rizgarkirinên herî dawî didomandin. Li herêmê nêzî 300 karmendên hawarçonê dibin baw û bahozê da xebatên rizgarkirinê dimeşandin û ev mercên giran astengiyên pir zehmet derdixistin pêşiya wan. Wek di dîmenan da jî tê dîtin, makîneyek kar ji bo xwe bigihîne cihê bûyerê bi dengek mezin xebat dimeşandin û piştî demek kin jî aşûta duyan rûda û herî kêm 5 kes dibin aşûtê de man. Li gor hin zanyarên hawarçonê tê gotin ku dibe dengê vê makîneya kar bûbe sedema ketina aşûta duyan. Piştî aşûta duyan, rûnişvanên ku li wê derê benda rizgarkirina xizmên xwe bûn, bi lez û bez dest bi rizgarkirina kesên ku ketine bin berfek kirin. Li gor daxuyaniya Wezîrê Karê Navxweyî Tirkiye Süleyman Soylu di encama aşûta duyan da heya nehe sû û sê kesan canê xwe ji dest daye û 57 kes jî birîndar hatine rizgarkirin. Her wiha Soylu got ku sê kes nehe di bin berfê de mane, lê ji ber rewşa hewayê xirab wan navber daye xebatên rizgarkirinê û piştî rewşa hewayê baş bû ew dê cardîn dest bi xebatên rizgarkirinê bikin. Tevî agahiyên Wezîr Soylu lêgel 5 kesên ku di aşûta destpêkê de jiyana xwe ji dest da bûn, hejmara qurbaniyên aşûtê di nava du rojan da gihişte herî kêm sû heşt kesan. Piştî navên qurbaniyan eşkere bû, hat zanîn ku ev kesê ku ji bo mikrofona dengê Amerîka axifti jî di aşûta duyan da jiyana xwe ji dest daye. Navê wê Hecî Sidik Qapan bû û ji bo biraziyê xwe hatibû cihê bûyerê. Qapan wiha axivî bû. Ez li Wanê dimînim. Biraziyê min duhe hatiye çûya Baxça Serayê. Li wêrê kemçeçiyet belediyê da dixebitî. Me duhe xeber jî hil nedaye, li vê derê aşût ketiye. Qurbaniyê aşûtê Qapan wek daxwaza xwe ya herî dawî hêvî kiribû ku biraziyê wê ji bin aşûtê bi saxî were rizgarkirin. Lê mixabin ev jî bû qurbaniyê aşûta duyan. Wala cansa cehaza me ji xwe ew e ku em vê mirovê xanê birazê xwe bibînin sağ û saxlam. Daxwaza me ji xwe ew e ku em xêrî xwe ji ser xêrê saxînî em bibînin înşallah. Piştî her du bûyeran birîndar û tarmên qurbaniyan şandin nexweşxaneyên navenda bajarê Wanê. Hejmarek zêde xizmên qurbaniyan jî li ber deriyê nexweşxaneyan kom bûn. Hêjayî gotinê ku li herêma xirapetê ku dikeve navbera bajarokê Mîksê û parezgeha Wanê her sal di demsala zivistanê da berf û bahozên dijwar rû didin. Her wiha cihê bûyerê an ku riya xirapetê 3000 metre ji deryayê bilind e û nehwêt kilometreyan jî ji navenda bajarê Wanê dûr e. Arif Aslan, Dengê Amerîka, ji bajarokê Mîksa Wanê.